Navê min Sariye Evîndar e. Yek ji fermandarên YPJ'ê ku di nava hemleya Bagera Firatê de cî digirin. Ev nêzî neh roj in me dest bi hemleyê kiriye. Di du mihweran zaten me dest pê kir û em hatin mihwerekî milê Ebû Xeşeb, mihwerekî milê Seba û Erbeînê de em daketin. Ev mihwerê ê milê Seba û Erbeînê de nêzî niha 60 kîlometr zêdetir hatiye girtin. Heta nê Mehlecê û rêya Dêrizorê ku diçê milê Merge de wan hatiye di destê di destê me de ye. Nêzî heta 50 kîlometreyên ku em hatin tu astengiyên li pêşiya me derketin nebû. Lê piştî wê û pêva va êrîşên çetayên her ku çû zêdetir bû. Êdî diket nava gundan de, diket nêzî wargehên çetayan bi xwe dibû. Di vê derê de wisa pir pevçûnên dijwar hatin çêkirin. Qederekî wisa erebeyên wan î teqînê hatin. Bi matoran hatin xwe teqandin. Lê bersivê şervanan her hebû û hetanî niha jî bi vî rengî bi berxwedaniyekê hemû heval di mewziyên xwe de li ber xwe didin û pêş de çûyînê me jî dewam dike. Di hûnê de êrîşên ên rejîma Sûriyê bi hevkariya Rûsan re hat çêkirin li ser noqteyên me. Tabî hetanî niha ev demekî dirêj e ku di Dêrezorê de artêşa Sûriyê di çemberê de ye. Ev demên dawiyê de wisa karî ew çember bişkîne û derbas bibe bigihîje xwe bigihîjinê eskerên xwe. Ev çend car in daxuyaniyên resmî di milên Rûsa ve tê dayînê ku derbazî vê milê ava Firatê bûne û êdî ev ev yanî ev milê ava milê şerqê Firatê wê bibe ji wana re ew ê werin derbazî wir bibin lê fiilî ji ber ku em bi çav dibînin li pêşiya me ne tu derbazbûyînekî yê rejîmê hetanî niha nehatiye çêkirin. Bi ruxmî ku hedefekî muşterek heye ê qewetê Sûriyê jî wek em wek qewetê Sûriyeyê Demokratîk jî ev e ku em vê terora heyî îrhaba DAIŞ tune bikin. Lê bi êrîşên xwe ve Sûriye vê yekê didê nîşandan aslında hevkariya xwe bi çeteyan re didê nîşandan dervayê wê ne tiştekî dîtir e. Eger hindik hêzên ku bi alîkariya hindik hêzên ku li beramberî çeteyan şer dikin hebin û mirov were li wan hêzana bixîne ev tê wê wateyê ku hevkariyên rejîmê bi çeta re heye başqe tu maneyekî wê yê dîtir nîne û em jî wek şervanên Qasadê wek şervanên YPJ di nava Qasadê de cî xwe digirin û feal tevlî vê hemleyê dibin em vê bêjin ne rejîma Sûriyê û ne ne jî balefirên Rûsan çiqas jî êrîş bikin bila bikin. Ji bo me ferq nake, em hedefa me ev e ku em vê şerqê Firatê rizgar bikin û em ê li ser vê esasê jî dewam bikin. Hedefê me ev e û hemû şervanên me jî di vê nuqtê de bi xwestek in ku em bigihîjin armancê xwe. Em ê vê vî rengî jî dewam bikin, em ê xwe biparêzin. Lê eger ku êrîşên rejîmê li ser me bê çêkirin mutleqa wê em jî mafê xwe yê dîfaa meşrû bidin şixulandin, em ê jî xwe biparêzin û êrîş bikin. Bi giştî ez ji bo pêşdeçûyînên hemlê bi vî rengî dibêjim. Zaten wê pêşdeçûyînên me niha dewam dikin. Hetanî ku em bigihîjin nêzî 5 kîlometr maye ku em xwe bigihîjinin tam ber avê gundê Salhiyê pêşiya me de maye. Em wê derê bigirin û derbazî ber kenarê avê bibin. Moralê şervanên me baş e. Xwestekên şervanê me pir zêde ye. Ji ber ev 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 bajar û ev gund û warên derdorê vê bajarê de hemû mirov û xwediyê vê van şervanên ku niha di nava vê hemlê de ciyê xwe digirine. Ji bo rizgarkirina wan jî çi ji destê me were em ê vê yekê bikin. Me berê di vê nuqtê de wek Qesed soza xwe dabû gel. Ku derê de daxwazên gel ji bo me hebin em ê li wî derê bin li gel gelê xwe bin û wan rizgar bikin. Çi ji çeteyan dibe çi jî ji rejîma Sûriyê bibe ji nîzama Be'sê dibe. Wek hevalên jin di nava hemlê de jî rolekî feal tê çêkirinê yanî tevlîbûyînekî feal heye. Hevalên jin qismekî zêde hevalên me yên Ereb ên ku ji bajarê Dêrizorê ne ji gund û gundên derdorê Dêrizorê ne ên rîfê Dêrizorê ne tevlîbûyînekî wan î zêde ji bo hêzê Qesadê heye. Anha ew hevalana jî bi me re di nava vê hemlê de ciyê xwe digirin û tevlîbûyînekî wan î feal ji bo pêşdeçûyînê heye. Di nava hicûmê de ciyê xwe girtin û pêşdeçûyînê de rolekî wan î feal heye. Tabî ev wek YPJ û wek hevalên jinî di nava Qasadê de ji ber ku dahiyeyê vê şerî her timî jin bûne me jî ev biryar daye û dahiyeyên şer jî. Her timî jin bûye, ji bo vê me ev sozaya daye ku hetanî îrhabiyekî li ser rûyê erdê hebe, heta ku axa Sûriyê dagirker be, em ê jî hewldanê me û tevlîbûyîna me yê vê şerî her wê li ser vê esasê be ku em bikaribin hemû jinan bigihîjin azadiyê û bikaribin Sûriyeyekî di nava wê de aşîtî û demokrasî hebe û hemû gel bi hevdira di nava aşîtiyekê de jiyan bikin. Ev hedefê me ye esasî û hemû hewldanê me jî li ser vê yekê ye. Ser vê esasê bi moralekî pir bilind hevalên me tevlî vê hemlê dibin û hîn ev pêşdeçûyîn dewam dike. Ne balafirên rejîmê ne jî ên Rûsa wê bikaribin me bisekinînin. Hedefê me çi bê em ê xwe bigînin hedefê xwe û ev zaten emelî jî xuya dike hetanî niha bi vî rengî bûye û bi vî rengî jî dewam bike wê serkeftin jî her yê me bê.